Keçên me yên Rojavayê Kurdistanê, lîstikvanên futbolê, endamên tîma futbolê ya Hîlal pîroz be li we, pîroz be li hemû gelê Rojavayê Kurdistanê, hûn bûne şampiyona Sûrî. Mala we ava be, destê we sax bin. Li hemberî tîma behsa tîma futbolê ya Hîlal dikim. Ya keçên Kurd li hemberî tîma Feyroza ya Sûrî 5 gol avêtin, tîma Feyroza tenê golek avêt û tîma me ya Hîlal ya keçên me yên Kurd li Rojavayê Kurdistanê bûn şampiyona Sûrî. Solîn Mihemed Emîn peyamnêra Rûdawê li Şamê ev raport amade kir. Belê em îro li stadyoma Feyhan li Dîmeşqa paytexta Sûriyê ku îro maça dawî bû ya di navbera tîmên keçên Rojava ku bi navê Hîlala û di navbera tîma Feyrûz de bû. Tîma Hîlal ya keçên Rojavayê Kurdistanê ku ew yekem derketin ser asta Sûriyê îro li vê stadyomê ku piştî heftiyekê ji gera wa li Dîmeşqê ku maçên wa li vê derê hebûn di sê maça de tîma Hîlal ya keçên Rojava ew yê ku bi ser ketin niha jî em li vê derê ne ku şahî li dar a bi stranên Kurdî bi dîlana Kurdî û keçikên ku bi ser ketîn jî keçikek bi me re ye ku ew wek baştirîn lîstikvan derketiye. Tu çawa yê ke xwe bide naskirin û hestê te çi ye ku tu îro baştirîn lîstikvan derketî, tu asta laeb derketî? Ewa şî navê min Dilnay Samî Smaîl e. Îro ez Evdal Laeb lîstim. Seraha yanî şiûrek gelkî xweş e ku mero Evdal Laeb distînê di nav ser dewrî Sûrî hemkî de. Teban ev cayza ku em stendî ne mechûdekî ferdî ye. Ekîd mechûdê cemaê ye. Laeb, mihebet. Rastî em ser hemû bara yek yek derketin ew lêk derketin ser wa şiûrek gelekî xweş e rastî. Gelek spas te re. Ka tu ji me re behsê bike. Gol te jî anîtin rojê beriya niha. Çi hestê te ye? Çi xwestekê we ne? Hûn dixwazin bikin çi astê? Rastî em gelekî pêxweş in. Em vê serkeftina xwe diyarî miletên Rojava tevî dikin. Înşallah em timî em serê Kurda bilind bikin û weke hûn dibînin rastî şiûrê me yanî weke dibînin şiûr nayên wesif. Kêfa me gelekî tê û em dewrî sax lîste mibarekê nexistirîn û înşallah em Xerb Asya jî bişar kin û serê we bilind bikin. Başa destê te sax be. Belê tîma keçên Rojavayê Kurdistanê ku 5 bi 1 bû di vê maçê de ku ew maça dawî ya li vê stadyomê keçên Rojava îro maçên xwe bi dawî kirin xelatê xwe standin wek baştirîn wek baştirîn lîstikvan. Wek baştirîn çavdêr jî ku di hundirê maçan de û wê berê xwe bidine Qamişlo û herina bajarên xwe heta maçên dîtir weke ku ew dibêjin.